خۆپیشاندان li Mosulê hat nekirin bi bejdariya hezaran xelkê sivîl li navenda bajarê û derdorên wê. Di evê xwepîşandanê de daxwast kirin ku bi zîtirîn dem hikûmeta Iraqê bihête damezrandin. ji ber ewan rojên darî ev tenê aramî û ewlehî divê ti ji ber ku xelkê Iraqê gelek bi çavên xwe dîtin. داخوازین ما اون کو ترور سیاسی نمینید و حکومت نیشتیمانی بهت دامزراندن و پارلمان نهت هلوشاندن او داخوازین گشت خلک موسلیه و عراقی نه ام داخوازید که این حکومت نیشتیمانی یا بلایان بهت دامزراندن خۆپیشاندەران wesa diyar kir ku eger barûdox wesa bîtin di Iraq berew aqarekê gelek xirab çîtin û dê xwepîşandan di berdewam bin seranserî Iraqê. Eger tiştek rû nede wê rewş xirabtir bibe. Em naxwazin ev yek bibe ji ber ku ned berjewendiya xelkê de ye. Ji ber ku welatî gelekî mandû bûne û bawer bi siyasetmedaran nema dikin û dixwazin ku bigêjin li hevhatinekê û hikûmetek bê damezrandin û eger nebe em ê xwepêşandanê xwe berdewam bikin. Ne bi tenê xelkê navenda bajarê Mosulê beşdarî evan xwepîşandanan bibûn. Belku li derdorên bajarê Mosulê û taybet li başûrê deverê beşdarî evan xwepîşandanan bibûn û têda daxwast kirin ku bi zîtirîn dem hikûmeta Iraqê bihête damezrandin bi gorey ewan helbijartinên hatînekirin û berûva jî daxwazên layên gerên Sedrî. Kawa Emer Dengê Emerîka, Mosul.